Cejna Newrozê li Enqerê taxa Anıtepê bi coşeka mezin hate pîrozkirin. Beşdarvanên Newrozê destiyê serê sibê bi pankart û cilûbergên xwe yên rengîn hatin qada Newrozê. Berê ku beşdar bibin ji aliyên hêzên ewlekeriyê ve jî ser wan hate lêgerîn. Di qada Newrozê da bi dîlan û govendan coşeka mezin bilind bû. Rojeka pîroz e. Nevrozê gava salavêtê gelek li me xweş tê. Wê Nevrozê em pîroz dike. Ez Diyarbakır hatım. Ez nexweşim ez hatım vir tedaviyê. Ana hilma min teng bû min got Newrozê min got mişxire her Newrozê. Parlamentera HDP Filiz Kerestecioğlu, Hişyar Özsoy beşdarî Newrozê bûn. Parlamenterên HDP yê berê Ömer Faruk Gergerlioğlu jî piştî binçav hate berdan peyama xwe li ser telefonê zindî da. Erxwedan jiyane! Bizi piratiya gelan! Newroz milletin Kurd gelek salê dirêjin ev Newroz pîroz dikin. Li çar parçe Kurdistanê îro bi coşekî mezin Kurd Newrozê pîroz dikin. Yani Newroz tabi dîroke. Dîroke çi ye? Dîroke azadiye ye. Dîroke tekoşînê gelê bindest e. Dîroke serîhildana li hember zalima ye. Her partiyên siyasî bi al û rengên xwe beşdarî vê Newrozê bûn. Hest û daxwazê wan jî herî zêde di warê aştiyê de derket pêş. Newroz benim için Newroz ji bo min aştiya, biratiya, pêwîstiyama bi weke rojên Newrozê heye. Pêwîst e ku em van rojan bidin jiyandin. Newroz li hemû kesan pîroz be. Yani Newroz pîrozkirin tabi cîkî xweş e aman gava ku Newroz ji welatê xwe derbikeve hinkî qelsî dikeve merva yani xweştir bêre. Ama cîkî mînanê Enqerê îsal Newroz pîrozkirina wî ew jî hinkî daha bi rojekî bi serkeftinê ye. Newroza Enqerê piştî dîlan û govenda bi avêtina duruşmeya û bi coşeka mezin hate dawîkirin. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere. Nevruz